Jin jiyan azadî! Jin jiyan azadî! Silav ji bo we gelê Kurdistanê. Ji Rojava cihê şoreşê, cihê serkeftinê, silavên germ ji gelê Rojava bi hemû pêkhateyên we ji bo we hemiya dişînin. Newroza we pîroz be gelê Kurdistanê. Newroz pîroz. Newroza şehîdan. Newroza berxwedêran. Newroza azadiya Rêber Apo. Ji bo we hemiya silav li we hemiya pîroz be. Gelên hêja. Îro roj demên tarîxî em jiyan dikin. Rojên dîrokî ne. Rojên girîng in. Di sedsala nû de, sedsala 21ê, sedsala azadiya gelê Kurd û gelên Rojhilata Navîn e. Rojavayê Kurdistan ev 14 sal in bi xwîna hezara şehîdan rojên û sal bi tîpên zêrîn dinivîsînê. Îro Rojava bûye eniya nivîsandina çarenûsa gelê Kurd e. Li Bakurê Kurdistanê di zîndanan de bi hezaran siyasetmedar, kesên berxwedêr roj bi roj ji bo ku gelê Kurd bigihîne serfiraziyê berxwedaneke bêhempa nîşan dide. Lewma çarenûsa gelê Kurd hemû yek e, bi hevdu ve girêdayî ye. Li Başûrê Kurdistan, li Rojhelatê Kurdistan, li her derê îro Kurd hemû jî bi yek dengî dibêjin Bijî Kurd û Kurdistan ji bilî azadiyê em tiştekî din qebûl nakin. Gelê me hêja. Ev coşa we, heyecana we digihîne hemû çar perçê Kurdistanê. Di serî de Rojavayê Kurdistan li bendê ne ku dengê we bi bilindî bibîsin. Îro gavên girîng li Rojavayê Kurdistanê tên avêtin. Yek, yekbûna Kurda, yekbûna helwesta rêxistinên siyasî yê Kurd. Heya niha di navbera aliyên Kurd de gavên girîng hatine avêtin û em bi hêvî ne piştî eydê mizgîniya îtîfaq îlana wê ji bo hemiya bidin. Piştî îlana îtîfaqê bi şandeyekê Kurd. Hevdîtina li gel Rêveberiya Şamê bikin da ku mafê Kurd di destûra bingehîn ya Sûriyê de bi cî bibe. Her wiha diyalogeke bi Şamê re tê meşandin. Di vê diyalogê de ji bo ku Sûriyeke nenavendî mafê Kurdan û gelên Sûrî misoger bibe, li ser vê jî pêngavên girîng hene. Komîte têne amadekirin ji bo ku ew prensîbên ku lihevkirin ser çêbûbû gav bi gav nîqaşa wê çêbibe û bigihîne ew jî rewşeke di destûra bingehîn de bi cî bibe di çerçeva Sûriya nenavendî de. Her wiha Sûriya nû em dibêjin mafê jinan mafê bingehîn yê destûra Sûriye. Sûriyeke mafê jinan tê de ne misewger be, ew ne Sûriya me ye. Welatekî dibê jin û mêr wek hev tê de bijîn. Hemû rêbazên ku mafê gelan, mafê jinan binpê dike, Evaya ji aliyê me de nayê qebûlkirin, ev jî ji bona we soza ku em didin soza me ye. Bi hezaran şehîdên ku jiyana xwe ji dest dane, ji bo jiyaneke bi rûmet, ji bo jiyaneke azad şehîd ketin. Bi tu carî em ê Li pey şopa wan şehîdan gava xwe xwar nekin. Em ê li pey wan bimeşin da ku daxwazê wan bi cî werin. Ji destpêkê de me ev ya kiriye, heya bi dawî jî em ê li pey şopê şehîdan bimeşin. Aniha jî. Li hemû qadên Ewropa gelê me bi hezaran, bi dehhezaran ê ku li van saha, van qada jiyan dikin, em dibêjin erkeke mezin li ser milê we ye. Avabûna Rojavayê Kurdistan li ser milê we ye. Dibe ku Di qadên siyasetê de, di qadê avakirinê de aktîf hûn rolê xwe bilîzin. Em li benda we ne. Grûpên mezin dibe ku serdana Rojava bikin. Em we dawet dikin. Efrîn, Serekanê, Girê Spî, herêmên heyab niha dagir kirîne. Lê em vê sozê didin, ev sal wê bibe sala vegera. Xelkê Efrîn, Serêkanî, Girê Spî ji warê xwe re. Xebateke me di vê çerçevê de heye. Bi Rêveberiya Şamê re, bi dewletan re, bi saziyên navdewletî re pir diyalogeke me yî cidî heye ku bi taybet di serî de ji bo xelkê Efrîn vegerê malên xwe, warê xwe. Em li ser vê xebatekî dikin û em hêvî dikin nîzîk de yekemîn grûp derbasî Efrînê bibe. Weke ku giya li ser koka xwe şîn dibe, gelê me jî li ser ax û warê xwe ve bi rûmet e, bi keramet e, bi hebûn e. Ji bo vê bi tu carî siyasetên. Ku me ji koka me hilbike, bavêje, dûr bixîne wê bi ser nekevin. Bi ser neketin û wê bi ser nekevin. Û dema ku em jî dixwazin hûn soz bidin me. Dema ku grûpa yekê vegeriya Efrîn, dibe ku bi hemû îmkan û derfet alîkarî were kirin ji bo ku Efrîn ji nû de ava bikin. Soz bidin. Ji bo pêngava aşîtiyê Rêber Apo di zîndanê de, di kela berxwedanê de pêngaveke girîng di vê serdema dîrokî de meşand. Ji dinyayê her kesekî re got, Hûn dixwazin nav li me bikin teror, em dibêjin em xwedî doz in, em xwedî maf in. Em miletekî zêdeyî 40 milyon însan in, çê nabe hûn me hemiya bikin terorîst. Ev topa terorê li destê we de ye, hadê hûn çawa çareser bikin li pêşberî we li ser masê mafê gelê Kurd e, doza gelê Kurd e, fermo hûn ê çawa çareser bikin. Ji bo wê jî. Ev pêngavek pir girîng e. Dibe bi israr bimeşe, bi ser bikeve. Gelê Kurd layiqê aştiyê ye. Civakên Rojhilata Navîn layiqê aştiyê ne. Ji bo wê jî bi israr, bi îrade dibe ku. Em hemî jî ji bo serxistina pêngava aşîtiyê a bi rûmet, çareseriya pirsgirêka Kurd di Rojhilata Navîn de bi israr em tekoşîna xwe bilind bikin heta serkeftinê. Bijî Serok Apo, Newroza we pîroz be, jin jiyana azadî.